Li spêdehiya roja enê li rêkeftî sê Adarê şerolêk dane di navbera hêzên pêşmergê Rojava ku bi roj dihênin ya Sîno. Yekîneyên Berxwedana Şingal YPŞ li Komalgeha Xanasorê ya ser bi qeza Şingal ve rî da û Fermandeyê Yekîneyên Berxwedana Şingal Zerdeş Şingalî di daxuyaniyekê de gotî, Her çend şerolêkdan hatine ragirtin lê heta nûke rewş bi temamî aram nebûye. Navbirî dûpat jî kir ku şer bi tenê di navbera YPŞ û Pêşmergê Roj de ye û ne gerîlayên pkk û ne çi hêzeka dî beşdarî di şerî de nekiriye. Li gorî ragihandineka Yekîneyên Berxwedana Şingal ku di malperê xwe yê fermî de belav kiriye, hêzên Pêşmergê Rojava dixwast biçine di nava Komalgeha Xanasor û cihê wan hêza bigirin. Ev hewla Pêşmergê Roj dê demekî de ye ku wekî YPŞ dibêjît ev devere her ji sala 2014 û Piştî derêxistina çekdarên Dewleta Îslamî û heta nûke li jêr kontrola hêzên YPŞ'ê de ye û daxwaz ji Pêşmergê Rojava kiriye bi zîtirîn dem ji wan deveran xwe vekêşin. Ji layekê dî ve fermandeyên Yekîneyên Berxwedana Şingal dibêjin hêzên wan ji hawlatiyên Êzdiyên Şingal pêk hatine û armanca wan parastina Êzdî û deverên Êzdî xanê ji her gef û hêrişekê. Ji layê xwe ve Wezareta Pêşmergeyê dê beyanameyeke de ragihand ku hêzên Pêşmergeyê Azadiya Rehaya heyî di colan û hatin û çûnên xwe de li Herêma Kurdistanê û pêtivî bi wergirtina moletê nîne ji çi layenekî. Wezareta Pêşmergeyê gotî jî êvariya roja eynî di cim û coleke asayî de bo alogorkirina hêzan li sinûrê Nehya Sinûnê. Hejmareka şervanên pkk rêk li hêzên Pêşmergeyê girtiye û teqelê kiriye û di encam de şer û bihevçûn rû dayne. Ji layê xwe jî ve Cemîl Xidir Ebdale berpirsê Malbendê Rêkxistina Şingalî yê Yeketî Niştimanî Kurdistan ragihand, bi hîç şêweyekî yeketî nabîte beşek ji wî şerî û xelkê Şingal dê zerarmend bîn. Dihête zanîn jî ku hêzên Pêşmergê Rojava piştî damezrandina Civata Niştîmanî ya Kurd ya Sûriya ENKS.